Zanînê ye, zanîn xwenasîn e. Xwenasîn ji me re rêya felat û xweşiyê vedike. Her kesê ku xwe nas dike, dikare xwe bide naskirin. Hawara me berî her tiştî heyîna zimanê me dê bide naskirin. Lewma ziman şerta heyînê ya pêşîn e. Ev Silav li we bin temaşevanên hêja em ê bultena nûçeyên Bakurê Kurdistan û Tirkiyê ji we re pêşkêş bikin giringtirîn nav û nîşanên wê ev in. Wezîrê Dervê Tirkiyê Hakan Fidan ragihand ku wan a civîna duha li Qamişlo ji nêzîk ve şopandiye û ew tu hewldaneke li dijî Yekîtiya Axa Sûriyê qebûl nakin. Bir takım amaçlarını gerçekleştirmek isteyen, Suriye'nin toprak bütünlüğüne ve egemenliğine de zarar vermek isteyen gruplara karşı durmaya devam edeceğiz. Îro Rêxistiya Stenbol ya Partiya Wekevî û Demokrasiya Gelan dem Partiyê li sê navçeyên cuda yên Stenbolê mîtîngan li dar dixe. Demekê de ku li Tirkiyê ji bo çareseriya pirsa Kurdî pêvajoyeke nû dest pê kiriye, çavê Kurda û mamostayên zimanê Kurdî li wê yekê bûne ku hikûmet vê carê bêtir giringiyê bi Kurdiyê bide û herwiha kontanjên zêde bide mamostayên Kurdî. Bola xwendekarên me çêbin em karibin dersa zimanê Kurdî bidin lê mixabin ev yek çênebû. Wextê ku ez pirtûkên Kurdî dixwînim bi rastî jî çavê min tije dibin. Biz de yeniden aşılamak için, cevizi kurtarmak için su almazla yeniden aşıladık. Filizler vermeye başladı. Bu sene geldik. Li gundê Xeçiyê li nava çiyayên Asên Dêrsima Bakurê Kurdistanê ev du sal in li ser hev darên gûzan yên gundiyan ji aliyê hin kesên nenaskirî ve têne birîn. Destpêkê em ji nûçeya serdana fermî ya Serokê Herêma Kurdistanê Nêçîrvan Barzanî ji bo şahnişîna Urdinê dest pê bikin ku îro bi serdaneke fermî gehişte Umana paytexta wî welatî û bi protokoleke hêja ve hatine pêşwazîkirin. Ev dîmenên demê gehiştina Serokê Herêma Kurdistanê Nêçîrvan Barzanî ne ji bo koşka şahnişîniyê li Emmana paytexta Urdinê. Ji aliyê Şahê Urdinê Şah Abdullayê Duyem ve hate pêşwazîkirin. Weke ev dîmenên ku hûn dibînin Şahê Urdinê Şah Abdullayê Duyem pêşwaziya Serokê Herêma Kurdistanê Nêçîrvan Barzanî kiriye. Mîr Husên kurê Mîr Hisênê Berê yan jî birayê Şah Abdullayê Duyem pêşwaziya Serok Nêçîrvan Barzanî kiribû li balafirxaneyê û weke van dîmenan de xuya ye ku Serokê Herêma Kurdistanê nek cara yekî ye berê jî çend caran serdana Urdinê kiriye. Şazade Elî Bin Huseyn pêşwaziya Serok Nêçîrvan Barzanî kiribû. Piştî xwarina nîvro ji bo Nêçîrvan Barzanî heta niha civîn di navbera Şahê Urdin û Serokê Herêma Kurdistanê de berdewam e. Piştî civînê Serokê Herêma Kurdistanê Nêçîrvan Barzanî dê li gel Wezîrê Derveyê Urdinê jî bicive. Ev dîmenên destpêkirina civîna di navbera Şah Abdulayê Duyem û Serokê Herêma Kurdistanê Nêçîrvan Barzanî ye. Nêçîrvan Barzanî bi serokatiya şandekê niha li Urdinê ye û vî awayî hatiye pêşwazîkirin ji aliyê Serokwezîr û Wezîrê Derve û Hejmareke berpirsên din yên Urdinê ve hate pêşwazîkirin. Civîn hê jî berdewam dike li holeke ku Şerîfê Mekkê ku dibe bapîrê mezinê Şah Abdullayê duyem Şahê Urdinê pê ve daliqandiye, bi vî awayî civîna dualî dest pê kiriye. Balyozê Iraqê li Urdinê jî di civînê de beşdar e. Omer Berzincî ku Kesatiyek siyasiyê Kurd e, balyozê Iraqê ye li Emmanê. Ew jî di civîna Serokê Herêma Kurdistanê Nêçîrvan Barzanî li gel Şah Abdullahê Duyem û şanda wî di civînê de beşdar in. Bi vî awayî dema pêşwaziya Serokê Herêma Kurdistanê Nêçîrvan Barzaniyê li Koşka Şahnişîniya Urdinê ji aliyê Şah Abdullahê Duyem Şahê Urdinê ve tê pêşwazîkirin. Mîr Elî Bin Huseyn hevaltiya Serok Nêçîrvan Barzanî kiriye ji balafirxaneyê heta Koşka Şahnişîniyê. Ev dîmenên gehiştina dema Serokê Herêma Kurdistanê Nêçîrvan Barzanî ne ji bo balafirxaneya Eliya ku li şanişîna Urdinê li Emmana paytexta wî welatî ye. Dema ku pêşwaziya Serokê Herêma Kurdistanê tê kirin ji aliyê Mîr Elî Bin Huseyn ku birayê Şah Abdullahê Duyem e bi vî awayî hatiye pêşwazîkirin. Ev dîmenên dema daketina Serokê Herêma Kurdistanê Nêçîrvan Barzanî ne li balafirxaneya Eliya li Urdinê ji aliyê Mîr Elî Bin Huseyn ve birayê Şah Abdullahê Duyem hate pêşwazîkirin bi protokoleke fermî û serokatî ber bi Koşka Şanişîniyê ve tê birêkirin û li wê derê jî Bi vî awayî dema pêşwaziyê çendîn berpirsên Urdinî di pêşwaziya Serokê Herêma Kurdistanê Nêçîrvan Barzanî de ne li balafirxaneyê. Ev dîmen yên dema pêşwaziyê ne şanda Balûzxaneya Iraqê jî ku Emer Berzincî balûzê Iraqê û çendîn berpirsên din ên Balûzxaneya Iraqê li Urdinê jî Pêşwaziya Serokê Herêma Kurdistanê Nêçîrvan Barzanî dikin li balafirxaneyê. Wezîrê Dervê Tirkiyê Hakan Fîdan li Qeterê li gel Wezîrê Dervê wî welatî û berpirsên pilebilindên din civiya. Piştî civînê di konferanseke rojnamevanî de behsa rojeva Bakurê Kurdistanê jî kir û Hakan Fîdan got ku ew civîna duh ya li Sûriyê birêveçû li Qamişlo, mijara rêkeftina navbera Hesedê û hikûmeta Sûriyê ji nêzîk ve dişopînin. Di derbarê pêvajoya ku li Bakurê Kurdistanê de jî diyar kir ku Ew li benda pkk ne ku çekên xwe deyne. Hakan Fîdan got jî eger ku pkk çekan nedeyne û her weke berê li ser êrişên xwe berdewam be û weke amûrekê di destê hêzên biyanî de bimîne, wê Tirkiye bersiva pkk bide. Bir takım amaçlarını gerçekleştirmek isteyen Suriye'nin toprak bütünlüğüne Hindek grûp hene ku dixwazin ziyanê bigihîne serwerî û yekparetiya axa Sûriyê û em ê rûbirûbûna li hemberê wan de berdewam bin. Ez vê yekê bi aşkera bibêjim ku di derbarê YPG û di navbera YPG û hikûmeta Sûriyê de van mehên derbasbûyî de rêkeftinek hate îmzekirin. Em li bendê ne ku ew rêkeftin bike encamê. PKK'nın örgüt olarak Di heman demê de jî pkk weke rêxistin di derbarê wê bangawaziya Abdullah Ocalan ya ku kiri de demildest bersiveke erênî bide, çekên xwe deyne û û ji navçeya ku em lê ne li pêşiya jiyana asayî nebe asteng. Bekliyoruz. Bölgemiz değerli arkadaşlar. Navça me hûn dizanin ku bi salan e rastî şeran, aloziyan, dagirkeriyê û xwîn û rondikan bûye û û bi berdewamî jî rûbirûbûna li hemberî van yekan berdewam bûye. Di van serdemên modern de pêwîst e êdî dema wê yekê hatibê ku em xwe ji van xalan rizgar bikin, her kes baweriyê bi hevdû bîne, her kes rêzê li hevdû bigire û her kes bikare nasnama xwe biparêze û Û di sîstemeke wiha de pêwîst e ku em hemû kar bikin. Pêwîst e em sîstemeke wiha ava bikin. Ango eqlê me heye, îradeya me heye û û em jêhatî û jîr in jî û ku em dikarin xwe bibin xwedî van hemû yêkan. Çima em ê dîroka heman awayî dubare bikin? Çima em ê heman dîrokê dubare bikin? Em nikarin bi vî awayî li ser rêka xwe berdewam bin. Pêwîst e ku em vê yekê biguherînin û vê qonaxê derbas bikin. Ev di destê me de ye. Tenê di vê xalê de ew rêxistinên ku. Şêwazê rêxistinên terorî yên kevn bi kar tînin û û dixwazin li serê wan dewlet û hikûmetên rewa bibin bela, pêwîst e êdî ji sîstem û derbikevin. Çawa ku DAIŞ ji sîstemê derket, wê pkk jî ji sîstemê derbikeve. Yan wê bi dilê xwe ji sîstemê derbikeve û di nava aştî û aramiyê de yan jî bi şêwazeke din. Lê her çawa be divê pkk jî ji sîstemê derbikeve. Niha ku di demekê de ku şert û merc guncaw in û derfeteke wiha heye, ez bi xwe di wê baweriyê de nim ku wê eqlê xwe bi kar bînin û bi awayekî hişyar tev bigerin, bifikirin û bibêjin ku ji îro şûn de ku rêxistin ji wê şêwazê xwe yê dema şerê sar û ji wan armancên xwe pêwîst e dev jê ber bide û û zêdetir di çarçoveya aştiyê de û di çarçoveya başiya xelkê navçeyê de siyasetekê birêve bibe. Ev bendewariya me ye li Sûriyê jî û li Iraqê û li Îranê jî wê bandorên vê yekê her hebin. Ji bo her demekê jî em dixwazin ku em dixwazin ku bi awayekî mirovane û bi awayekî rehmane kar bê birêvebirin ku di çarçoveya yasayan de be. Lê li beramberê me Ku rêxistinek hebe û bixwazî ku bi berdewamî bibe amûrê destê welatên biyanî û li beramberê me rawestê û li ser karê xwe berdewam be û li hemberê wan jî bi hêviya Xwedê me derfet hene û em jêhatî ne û serokatiya serokkomarê me heye û em ê li hemberê wan her berdewam bin. Weke ku min goti em destpêkê dixwazin ku ev mijare di nava aştiyê de û bi eqilane bê çareserkirin û bê ku bibine amûreke destê kesê û Û tev bigerin em li benda vê yekê ne. Weke nûçeya ku destpêkê me amaje pê kir, îro Serokê Herêma Kurdistanê Nêçîrvan Barzanî li Şanişîna Urdinê ye. Piştî civîneke nêzî du saetan dirêj kir, niha civîna navbera Serokê Herêma Kurdistanê Nêçîrvan Barzanî û Şahê Urdinê Şah Abdullahê Duyem bi dawî bûye. Ev demekî daye ku Serokê Herêma Kurdistanê Nêçîrvan Barzanî piştî serdana Vatîkanê û beşdarîkirin di merasîma oxirkirina Papa Fransîs de yekser vegeriya û îro jî bi serdaneke fermî li Urdinê ji aliyê Şah Abdullahê Duyem ve hate pêşwazîkirin. Civîneke nêzî du saetan dirêj kiriye û niha ew civîn bi dawî bûye. Belê. Civîna Şah Abdullah û Serokê Herêma Kurdistanê Nêçîrvan Barzanî ji saet 12 û nîvan ve dest pê kiribû. Serokê Herêma Kurdistanê Nêçîrvan Barzanî Li Balafirxaneya Amman a paytexta Urdinê ji aliyê Şazade Elî Bin Huseyn, birayê Şahê Urdinê ve hate pêşwazîkirin. Piştî ku ji aliyê Şah Abdullah Bin Huseyn, Şahê Urdinê hate pêşwazîkirin, nîvro xwarin bi hev re xwarin û heta beriya kêliyekê jî ew civîn berdewam bû. Piştî civînê Serokê Herêma Kurdistanê Nêçîrvan Barzanî li gel Wezîrê Derveyê Urdinê jî bicive. Navenda Ragihandin û Çapemeniya Hêzên Parastina Gel HPG ku baskê serbaziyê PKK'ê ye ragihandiye ku di êrişeke ku 11 Nîsana 2025 an li devera Zapê di nava Herêma Kurdistanê de hatibû pêkanîn, du gerîlayên wan bi navên Besê û Mîtra jiyana xwe ji dest dane. Li gorî daxuyaniya artêşa Tirkiyê çekên kîmyayî û teqemeniyên qedexekirî bi kar anîne. APG diyar kiriye ku wana ji yekî Adarê ve di çarçovê banga Abdullah Ocalan de agirbest ragihandiye. Lê artêşa Tirkiyê êrişên xwe berdewam dike. Her wiha HPG ragihandiye ku di navbera 24 û 25 Nîsanê de li deverên Xakurkê, Gare û Metîna û Zapê qadên wan bi giştî 1164 caran bi çekên giran hatine bombebarankirin. Hêzên HPG dibêjin ku wana 23 Nîsanê li Zapê berevanî di ber leşkerên Tirkiyê de kiriye. 25 Nîsanê jî êrişî makîneyên kar kirine ku hewl didan tunel û çeperên wan hilweşînin. Rêxistiya Stenbolê ya Partiya Wekevî û Demokrasiya Gelan dem Partiyê li du navçeyên Stenbolê mîtîngan li dar dixe û biryara saet çaran jî îro. Rêxistiya Stenbolê ya dem Partiyê bi nav û nîşanê ji bo azadiya ked û civaka demokratîk ber bi yekî Gulanê ve mîtîng û hevdîtinên gel dimeşînin. Di wê çalakiyê de berpirsên dem Partiyê û parlamentarên wê ê gotaran pêşkêş bikin û bernameya çalakiyên xwe yên ji bo yekî Gulanê eşkere bikin. Her wiha dê balê bikişînin ser pêvajoya çareseriyê û wan gavên di wê çarçoveyê de tên avêtin. Rêxistinên dem Partiyê şeva bihorî li Edene û Rihayê jî mîtîng li dar xistibûn. Dem Partî dibêje ku di pêvajoya çareseriyê de her gavek were avêtin ew ê ji bo hemwelatiyên xwe zelal bikin. Li ser wan mîtîngan Omer Sonmez wê ji Stenbolê agahiyan bide me. Omer, armanca van mîtîngan çi ye ku dem Partî wê li dar bixe îro? Belê dembaş niha îro li bajarê Stenbolê ji aliyê Dem Partiyê ve wê du formên cuda li ser yekê Gulanê wê bête kirin. Niha em jî li Parka Hecî Ehmedê nin ku ev der navçeya Beyoliyê ye. Li vê derê jî lewra saet çaran de wê forma gel a Dem Partiyê dest pê bike. Dem Partî lewra bi slogana Civaka Demokratîk û her wiha Azadiya Kedê em ber bi yekê Gulanê ve diçin. Ev forman di nav gel de, di nav niştecihên Kurdan de em dikarin bêjin ku cihên ku Kurd lê dijîn li wê derê de saz dike. Berê hatibû plankirin ku wê li sê navçeyan wê li Beyoğlu, Kadıköy û her wiha li Başakşehirê bihata kirin lê belê ya Başakşehirê, Foruma Başakşehirê ji ber kongreyeke din ya Komeleya Tuatderê hate betalkirin. Lê bas wê li Beyoğlu û her wiha li Kadıköyê li Parka Yoğurtçuyê wê berdewam bikin. Niha li gel min jî yek ji rêveberên Dem Partiyê ya rêxistina navçeya Beyoğluyê Ahmet Sabirê yê. Em ê li gel wî li ser vê formê rawestin. Kek Ahmet hûn bi xêr hatin. Em bêjin forma we ya gel li ser xêrê be. Armanca wê forma we çi yê? Hûn ê îro li vir saet çaran de çi bikin niha? Em ê ji saet çara bi yekê Gulanê bi forma em ê me şahîkî jî bi dest pê kira ji bo rêz hevalê me yê Sirî bi nexweşxanê de tenduristiya wî ne baş e ji ber wê em şahiyê nakin. Em ê platformekê axaftinê bikin ji bo yekê Gulanê bo kedkara bo ji demokrata civakta demokratîk ji Tirkiyê bo gelê alemê pîroz bikin ji ber wê em platformê ava dikin. Îro wê li sêl ciya we li dar bixista ya Başakşehîrê hate betalkirin bawerim. Naveroka foruma we wê çi bi? Parlamenter kijan parlamenter wê beşdarê vir bin gelo? Ji gora vê parlamenterê hevalê Ömer yê beşdar be. Ji ew jî kongra Ömer Öcalan. Ömer Öcalan, hevalê Ömer Öcalan yê beşdarê vê be. Heval Çiçek Otlu yê beşdar be. Gelê hevalê dijî belkî warin hajan agahiya me pê nîne. Îro jî sê ciya me platform ava dikir ji bo TUYAD'ê ji bo girtîgeha derneka girtîgeha me îro kongra wê ava kir ji ber wê ya siyemiyên de betal bû ji bo du heva yek ji Qadiköy yek jî bira Hecî Ahmed. Ji Hecî Ahmed gelê me vê derê gelê me gelekî serdest e vê derê ji hemû ji bajarê Mêrdînê Batmanê ji gundê wan şewitîne gundê wan şewitîne temamî koçber bûne ji vê derê ye. Nêzîkî sed aîle ji Şehîd Aîlesî heye vê derê. 200-250 bi deyer aîlesî heye ji bo girtîgeha ji bo ewka heye. Hevalê me tev vê derê ne. Em ji bo wê herema duya de em ê vê derê platformê ava bikin. Yekê Gulanê de hûn ê ji tevlê mitînga Yekê Gulanê ya li Kadiköyê bibin ne wisa? Daxwazên we çi ye ji ber vê mitîngê? Daxwaziyê me ji bo civata demokrat e. Ji bo gelê kedkar e, ji bo demokrasiyê, ji bo wê em em ê ji tev qerara partiyê. Berê gel belkî daxwazê gel nîbe jî ji bo partî qerarê girtî ji gelê me jî bo xatira partiyê tev vê demokratê ji Qadiköyê be. Di van foruman de bawer im meseleya ku herî zêde xelk meraq dike, Kurd meraq dikin, pêvajoya çareseriyê ber bi ku va diçe. Ev jî tên nîqaşkirin di nav wan formên wê yên bi gel re. Ê belê pêvajoyê em gelê xwe bawer in. Em serokê xwe bawer in. Ji ber wê heta roja îro tu xeletî me ne gel ew nebûye. Em ji xwe bawer in. Neyarê me pir zor e. Em zanin, em bawer in baweriya me neyarê me nîne. Belê ji Tu rê rêbazê me jî. Hemû em amade ne ji bo vê civaka demokratîk, ji bo gela. Başka dewlet jî mecbûr maye, belkî bêçare maye, belkî tu aboriya wan nemaye, îmkanê wan nemaye. Ji bo vê em jî daxwazê me gel jî ev e. Gel hinde cara hatî xapandin ji ber wê carê hindekî xemgînî ye. Ger zêde baweriya wan nîne. Em ji em ê riya xwe em xwe bawer in, em ji dewletê ne bawer in zaten. Zor spas. Li gel me Ahmet Sabir hebû, Rêveberê navçeya Beyoliyê ya dem Partiyê saet çaran de lewra wekî ku me got dem Partî wê hem li navçeya Beyoliyê li parka ku niha em lê nin Parka Hacı Ehmedê û hem jî li navçeya Kadıköyê li Parka Yoğurtçu Parkê wê formên ji bo yekê Gulanê wê li dar bixe û her wiha dem Partî jî wê tevlî mitînga yekê Gulanê ya li navçeya Kadıköyê jî bibe. Bi vî awayî jî beriya yekê Gulanê dem Partî dixwaze ku bi gel re were cem hev, bi kedkar û em her wiha karkeran re, xebatkaran re bê cem hev, pirsgirêkê wan guhdar bike û her wiha li ser pêvajoya nû ya çareseriyê jî her wiha danûstandineke jî di nav gel û partiyê de jî çê bibe. Armanca van forum û her wiha civînan jî berpirsên dem Partiyê didin zanîn ku ev e. Omer Sonmez spas ji bo te te ev agahî dan. Omer niha bi tenê maye ji ber ku hevalê me Rawîn Stêrk niha li studyoyê li gel me ye. Rawîn tu bi xêr hatî. Hema yekser ez ketim nav dîrekt. Deh sal berê tu hatibûyî Rawîn Stêrk û niha rêveberê ofîsa Rûdawê ye li Stenbolê. Em kêfxweş kirine bi hatina xwe. Deh sal berê tu hatibû. Îro va careke din tu li Hewlêrê studya navendî. Te çi guhertin dît? Helbet hem ji hêla ez bêjim bajarvanî ve hem ji hêla civakê ve du tişt ber çavê min ketin. Yek bajar geş bûye, mezin bûye, avahiyên bilind zêdetir bûye. Bi avayekî fîzîkî ev ferq gelekî tê dîtin. Hêla din yanî tabii ez du roj in li vir im dîsa jî dema tu digerî tiştek ber çavê min dikeve. Beriya deh salan xelk bêhtir te digot qey yanî weke dikin ji vir koç kin herin ciyekî din. Yanî sankî bi avayekî demkî li vê derê bin. Di di hatina niha de me dibîne ku xelk bi cî dibe yanî carekî bêhtir weke xwediyê vê dere bin jê xwedî derdikevin di miheweleya me digel xelkê de jewa tê dîtin bi giştî dawêneya bajêr de jewa tê dîtin. Ji ber wextê tu hatî şerê DAIŞ'ê bû tu çûwe eniyên şer te bi xwe dîtin çawa bû? Belê belê. Yani tabii de wexteke giran derbas bû. Dîrokeke giran hate tomarkirin. Bêguman ev jî guhertinên cuda û baş bixwaritine. Belê. Gelek baş e tu gelek bi xêr hatî. Spas. Van demên dawî de kar û xebatên we rojnamevanan bi taybetî romalên me Rûdawê we zêde kirin. Piştî pêvajoyê dest pê kirî çi guhertinek di qada siyasiya Tirkiyê de çêbûye? Pêşî ez bêjim ji bo me bi taybetî ji bo xebatkarên Rûdawê çi guherîn çêbûye. Te dî yanî gelek caran em li qadê rastî bertegan yan jî nerezibûna xelkê dihatin. Di vê demê dawî de em dibînin ku cihê me şirîntir dibe, ji her alî ve bêhtir eleqe bi me didin. Ew kesê ku heta niha piçkî nedixwestin digel me qise bikin yan jî digel Rûdawê derkevin li ser ekrana Rûdawê xuya bikin, niha em dibînin ku ji binî ve hewl didin bêhtir xwe di Rûdawê de bibînin û cihê me di nava xelkê de bi vî awayî berfirehtir dibe. Ji hêla siyasî ve jî helbet yanî zimanek guherî ew tiştekî gelekî muhîm e. Pêşî eger ziman biguhere pê re guherînên siyasî civakî bi xwe re tîne. Em dibînin ku ew zimana guheriye çi siyasetmedarên Kurd bin çi yê ez bêjim aliyê din bin bi xwe re guherîneke balkêş aniye. Li hêla din zimanê medya Tirkiyê jî diguhere. Her çiqas jî hîna ji bo serkirdeyên PKK'ê ji bo ez bêjim siyasetmedarên Kurd ne bi dilê wan be jî bi taybetî ji bo PKK'ê hîna jî ew gotinên berê bi kar tînin jî di nêzikahiya wan de em dibînin ku guherîn çêdibe. Bi taybetî li ber nexweşxaneyê ku Sirri Sureyya Önder lê hatiye girtin ew romala ku hemû medyaya Tirkiyê jî li wê derê bû, medyaya cîhanê jî li wê derê bû zimanekî cuda bû, zimanekî nû bû. Rawîn yanî Istanbul bi bajarê herî mezinê Kurdan tête naskirin. Zêdî 6 milyon Kurd lê dijîn. Hêvî hebûne ji bo vê pêvajoyê? Em vê yekê di derûniya xelkê de dibînin. Heta beriya demekê Kurd, mehdê Kurdan tirş bû, nezelalî yan jî reşbîniyek hebû li ser Kurdan. Lê piştî ku ew pêvajo dest pê kiriye bi taybetî banga Öcalan û ew banga Bahçelî filan di nava xelkê de ji hêla derûnî ve tiştekî erênî bi xwe re aniye. Xelk. Bi hêvî ye, rast e nizanin çi dibe. Kes nizane naveroka wê yanî xelkê medenî nizanin her du alî ji hev çi dixwazin, ew ê kîjan çi tavîzan bide yan jî ew ê Kurd çi bi dest bixin. Di vê qonaxê de ya rast Kurd nizanin yanî kes nizane xelkê medenî Tirk jî nizanin. Dewlet û pkk li ser çi danûstandinan dikin, bi avayekî konkret çi madde têne axaftin, ew ê gavên konkret çi bêne avatin. Ewa helbet nayê zanîn. Lê ji ber ku hem Erdogan di nav de ye, hem Dewlet Bahçelî tişta herî girîng ew e ku ew di nav de ye, ewa hêviyekê dide xelkê. Tevî ku kes nizane wê encam çi be jî, tişta ku tê zanîn ew e wê pkk êdî xwe fesl bike, dawî li wê dîroka xwe bîne. Ewa ji hêla Kurdan ve bi taybetî weke xêreke tê dîtin. Her çiqasî heta beriya ku Ocalan got em ê dawî lê bînin, xwe fesl bikin, eger kê bigota, kesekî bigota lazim e pkk dawî li xwe bîne, ew ê weke xayîn îlan bikirana. Lê niha her kes vê yekê dipejirîne û hemû Kurd jî bi vê yekê ez bêjim razî ne. Yek ji endamên şanda Îmraliyê Sirî Sureya Onder nexweş ket, krîz derbas kir û çend roj bû tu li pêşiya wê nexweşxaneyê bû ku tedawî lê werdigirt Sirî Sureya. Agahiyên tên dawî hene rewşa wî çawa ye? Belê gava din digel biraderekî li wê derê me qise kir ku di heman demê de hevalekî gelekî nêzikî yê Sirri Sureyayên de jî Muslum Yücel kesekî naskirî jî helbestvan e rojnamegerek e. Hîna ne zelal e, stabîl dibêje hîna stabîl e ji ber wê hem nexweşxane hem jî dem Partî ew çend roj in tu daxuyaniya nadin. Lê tiştek ku em dizanin di dilê wî de tiştek nemaye. Yani dilê wî temam e, bi ser xwe ve hatiye hêdî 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 Têra gewdeyê xwe jî dike. Lê ew demê ku dil rawestiyayî û xwîn neçiye mêjî, xisarek li ser mêjî çêbûye. Ji ber ku ödem dibêjin, ez bawer im em bêjin kêmgirtin belkî di cî de be. Ji ber ku mêjî kêm girtiye, nizanin di binê wê de çi xisar di mêjî de heye. Digel bijîşkan jî me qise kir. Ew ew ödem tê wergirtin. Piştî ku ewa xilas bû, ew ê Îca pişkinîna mêjî wî bikin bê ka çi xisar lê dîtiye. Lê ez bêjim hêvî gelkî kêm e. Jixwe kardiyologekî ne yê ku ketî ez bêjim neştergeriya wî lê kesekî din digel wî me serpiya qise kir. Yani got nexweşên ku bi vî awayî digihîjin nexweşxaneyê ya rast neştergeriyê jî Pir caran nakin. Rewîn çima heqasî nexweşketina Sirri Sureya deng veda? Belê. Sirri Sureya Önder ji çend sedeman bû kesekî îkonîk, kesekî girîng. Yekem Sirri Sureya Önder kesekî Tirkmenek e, hemşariyê min e jî ji Semsûrê ye. Di nava Kurdan de mezin bûye. Bêhtir jî di nava Kurdên Elewî de maye û têkiliya wî û Kurdan kesek dema di nava Kurdan de dimîne, mesela em bêjin Kurd dema diçin bajarekî Tirkan asîmîle dibin yan jî pişaftin ser wan bandoreke zêde dike. Dema ku tiştekî berovajî dibe dîsa heman tişt dibe. Vê carê ewana di nava Kurdan de asîmîle dibin. Esas yani Sirri Sureya Önder a Tirkmenên ku Semsûrê hatine bicîkirin, pir tirkîtî jî bi wan re nemaye. Zimanê wan jî şikestiye û çanda wan jî ziviriye ser ya Kurdan. Ê Sirri Sureya Önder jî di nava Kurdan de maye, halê Kurdan baş dizane. Li hêla din sînemagerekî serkeftî ye. Ez bêjim çîrokbêjekî serkeftî ye. Bi muzîkê re eleqeder bûye. Derdorekê wî ya bêyî siyasetê, beriya siyasetê jî kes ne li bendê bi wê Sirri Sureya Önder bibe siyasetmedar. Ji ber ku kesekî naskirî bû, bi nav û deng bû, ne tenê li Tirkiyê li cîhanê jî dihate zanîn. Îca derdora wî ya entelektuel gelekî gelekî berfireh e. Hin kes dihatin nexweşxaneyê em bi xwe jî ecêbmayî diman. Bo mînak Muhsin Yazıcıoğlu hebû berê ji MHP veqetiyabû, kesekî netewperest bû ku ji MHP re digot hûn lîberal in. Yanî ez bêjim pasewanên wî hatibûn. Hin ciwanên MHP'yî hatibûn daxuyaniyê bidin. Li hêla din ji ber ku baweriya Ocalan jî pê heye, dema ew zarok bûye jî têkiliyekê wî û Ocalan çêbûye li Semsûrê. Zimanê wî yê nerm ku dikare digel her kesî rûne, yani esas ez bêjim qabiliyeta wî ya serek e, Sirri Sureya Önder dikare digel her kesî rûne. Yani bifikire kesek hebe hevalê wî Ocalan be, hevalê wî Devlet Bahçelî be, hevalê wî Recep Tayyip Erdogan be, hevalê wî Orhan Pamuk be, hevalê wî Doğu Perinçek be. Yani tabloyekî gelekî balkêş e ku dikare digel her kesî rûne. Ji ber wê yekê jî xelk gelekî nas dikin, eleqe pê didin û tabî rola wî ya di ez bêjim vê pêvajoya dawîn de jî xelkê piçkî dilê xelkê fetih kir. Hûn Semsûrî wisa ne? Te got hemşerî min e tu jî Semsûrî yî wisa ne? Xelkî nava xwe de asîmîle dikin. Asîmîlebûna Semsûriyan piçkî zehmet e. Ji ber wî Semsûrî dikarin esmîlê bikin ez bêjim. Belê te li Stenbolê yanî hîç zimanê xwe wenda nekir Kurdiya te her wext xwe ma û malbatî jî wek wisa ne. Hemû Semsûrî wek te ne yan? Ecêb bû di wextê erdhêjê de bi taybetî Kurdên me yên parçeyên din jî yên bajarên din jî gelek ecêbmayî diman ku Semsûr ewqasî Kurd e. Ez bêjim Kurdiya ku li Semsûrê heye Kurdiyeke gelekî resen e. Rast e Tirkî ketiye nav, devoka wê cuda ye lê Kurdiyeke gelekî resen e. Berê mesela li gund dema em zar bûn devê yekî de peyvek hema peyveke Tirkî derketa êdî 99 nifşên wan dibûn ser cihê henekpêkirin û tinaz û tune bû. Yani Kurdî ez bêjim weke zimanekî xirab weke ez bêjim tiştekî biçûk dihate dîtin eger tu bi Tirkî qise bikî. Niha meselen dersa bijarte heye li Bakurê Kurdistanê Tirkî di qanûnê di yasa bingehîn de lê şan ew dî kursiyên xwendinê kêm didin mamostayên derçûyî. Vê yekê ji bo we di dema kar û rûmalan de çi we dît? Sal bû salê baştir e xelk zarên xwe tomar dikin yan kêm e? Axir ewa ez bêjim tenê bi saya rûmala Rûdawê bû. Yani du sê salan rûmaleke gelekî berfireh me kir. Esas di nava xelkê de jî xelk bi saya Rûdawê pê hesiya. Dema siyaset nekeve navê bi taybetî li Bakurê Kurdistanê eger siyaseta serdest û sereke nekeve nav wî karî pêş ve naçe ew mesele. Du salên çûyî baştir bû. Di nava xelkê de jî me ew didît, malbatan bêhtir serî lê didan. Îsal piçkî xemsarî hebû, piçkî kêm bû ji ber ku çend dezgehên din yên medyayî jî salên çûyî eleqe pê didan, ewana jî îsal eleqe pê nedan. Ma em tenê, Rûdaw tenê ma. Mixabin di nava xelkê de pir nehate bihîstin û esas ew yeka weke destkeftiyekê nayê qebûlkirin di nava Kurdên Bakur de. Ji ber ku ewana dibêjin eger perwerdeya bi zimanê dayikê hebe temam e. Ji ber vê yekê weke ku te yani te ew serlêdan kir yan jî te propagandaya wê yekê kir weke tu propagandaya dewletê bikî tê te qebûl kirin. Ev gelek baş e. Em piçkê behsa Stenbolê bikin. Stenbolê karkirin hêstan e, zehmet e bi taybet va du roja jî erdhej lê çêbû, qerbalxî zêde çêbû. Wellahî te te bi xwe jî dîye Stenbol gelekî zehmet e ji ber ku çûyîna ji cihekî bo cihekî din bi taybetî eziyeteke gelekî zêde ye. Eger te seyareyê taybet nebe meseleya texsiyan gelekî gelekî zehmet e. Û wekî din jî ew çend salên dawîn derûniya xelkê gelekî xirab e ji ber meseleyên aborî û rageşiyên siyasî û Nezelaliya pêşerojê filan bêvan xelk gelekî bêsebr e, tehemûl gelekî kêm bûye. Hema tu eger rojekê tu bibîj ez şer nekim tu lazim e hema binekî çavê xwe gelek tiştan bigirî biya wayî vegerî mala xwe. Erdhejê çi tirs çêkir? Ya bêguman erdhejê tirsekî gelekî mezin çêkir. Hem ji ber ku erdhejên dawî yên ku li Bakur çêbûnî li Mereşê çêbûnî ji xwe di nava xelkê de tirsekê gelekî zêde anîbû. Li hêla din ewa hema bêje deh sal in her tim behsê erdhêja Stenbolê tê kirin, ji xwe xelk li wê tirsê hazir e û erdhêja ku çêbû jî ya dawîn erdhêjeke biçûk nebû esas, 6.2 erdhêjeke mezin e bo bajarekî weke Stenbolê. Lê maweyê wê kêm bû, bes ew tirsa hîna jî berdewam dike, xelk hîna jî li derve ne. Gelek spas Rêveberê Ofîsa Rûdaw li Stenbolê Rawîn Stêrk te em kêfxweş kirin bi hatina xwe. Dubare bi xêr hatî. Serçavan. Di demekê de ku li Tirkiyê ji bo çareseriya doza Kurdî pêvajoyeke nû dest pê kiriye, ji lê çavê Kurdan û mamosteyên Kurdî ji li wê yekê bûn ku dewlet vê carê bêtir giringiyê bide Kurdî û kontanjên zêde bide mamosteyên Kurdî weke ku niha li gel Rawîn jî me behsa wê çendê kir lê ev daxwaz û hêvî nehatine bicîkirin lewma li Tirkiyê 15,000 mamosteyên nû ku têne tayînkirin, Wezareta Perwerdê tenê şeş kontenjan dide mamosteyên zimanê kurdî. Ji ber ku her sal çar bo pênc kontenjan ji bo mamosteyên kurdî têne veqitandin, gelek derçûyên beşa kurdî bi neçarî ji bo debara xwe bikin, karekî din ji xeynî mamostîtiyê dikin. Sazî, komele û platform û aktîvîstên zimanê kurdî Bertek û nerazîbûn nîşanî Wezareta Perwerdeya Tirkiyeyê didin û daxwaz dikin ku herî kêm 200 kontanj ji bo Kurdî bêne veqetandin. Li Tirkiyeyê 15,000 mamosteyên nû tên tayînkirin. Lê Wezareta Perwerdeyê bes şeş kontejan ji dersa zimanê Kurdî re veqetand. Yek ji mamosteyên zimanê Kurdî ku hêj nehatiye tayînkirin jî Nûman Yücelê 30 salî ye. Mamoste Nûman di sala 2018 de ji beşa Ziman û Edebiyata Kurdî ya Zanîngeha Mêrdîn Artukliyê mezûn bûye. Lê ji ber ku her sal çar pênc kontejan ji bo mamosteyên Kurdî tê veqetandin, mamoste Nûman jî wek hevalên xwe yên din ji neçarî karekî din dike. Ji 2018 heta niha heft sal derbas bûne lê tayînê me nehatine kirin. Em karên ne li gor me em dikin bi rastî. Me dixwest ku em jî wek mamosteyên din her ne pola xwendekarên me çêbin, em karibin dersa zimanê Kurdî bidin lê mixabin ev yek çênebû. Wextê ku ez pirtûkên Kurdî dixwînim bi rastî jî çavê min tije dibin. Ez gelek hestiyar dibim. Berpirsê Înîsiyatîfa Mamosteyên Kurdî Emîn Ay ji Rûdawê re axivî û got, Lazim e wezaret kontejanên mamosteyên Kurdî zêde bike. Nêzî 35,000 xwendekarek li dersa Kurdî hilbijartin henin, 120, 130 mamoste têra wan nakin em vêya dizanin û ji xwe zaten hikûmet bêjin wezaret vê yekê bi zanebûn dike, pêdivî zêdetir e lê mixabin mixabin ew vê yekê nabînin û di ser de jî yanî wek em bêjin reqemeke komîk diyar dikin û şeş mamoste tayîn kirinin. Em vê yekê yanî ji vê yekê nerazînin. Sazî, komele, platform û aktîvîstên zimanê Kurdî bertek û nerazîbûn nîşanî Wezareta Perwerdeyê didin. Zarokê me yê Kurdî dersa Kurdî dihilbêjêrin lê belê kêmasiyê herî mezin mamosteyê Kurdî tunin. 200 mamosteyên Kurdî gerekê werin tayînkirin. Em dixwazin polê me zêdetir bibitin, mamosteyê me zêdetir ders bidin. Em zimanê me bite zimanê bazarê. Wezareta Perwerdeya Tirkiyê pênc kontejan ji zaravayê Kurmancî re û kontejanekî jî ji zaravayê Zazakî re veqetand. Lê belê ji bo mamostetiya Îngilîzî 757, ji bo zimanê Tirkî 623, ji bo Erebî 51, Ji bo Almanî 23 û ji bo Rûsî jî neh kontejan hatiye veqetandin. Li gorî zanyariyên nefermî, heta niha ji beşên Kurdî derdora 2000 mamosteyên Kurdî derçûne. Ji wan tenê derdora 200 mamoste li dibistanan hatine tayînkirin. Omer Sönmez, Rûdaw, Stenbol. Platforma Têkoşîna li Dijî Madeyên Hişber li Amedê bi beşdariya nûnerên saziyên sivîl û partiyên siyasî meşek li dar xistin û di meşê de bang li malbatan û dayik û bavan kirin ku xwestin li hemberî madeyên hişber hişyar bin ji ber ku di salên dawî de hejmara gêncan taybetî zarokên ku madeyên hişber bikar tînin gelekî zêde bûbûn. Platforma Têkoşîna li Dijî Madeyên Hişbir ji bo balê bikişîne ser belavbûna zêde ya van madeyan li Amedê meşek li dar xist. Di meşê de parlamenter, hevşaredar û nûnerên saziyên sivîl jî amade bûn. Şiyar be dirûşma sereke ya xwenîşandanê bû. Ciwanên ku nû radibin pêşeroja me ne. Em ji bo selametiya wan, serfîraziya wan, civakekî aram û paqij û serbilind em ji bo wan dimeşin. Pêşiyê hêviya me sarederiya me ye. Derkî vekî kî van însanê ketî destê vî madeyê tedawiya wî bikin. Ciwan ji bona madeyên tilyakê re helwesta xwe nîşan bidin dimeşin. Em bi hev re ji bona civaka demokratîk ava bikin û bandora şerê taybet qels bikin, bi meşa xwe em îradeya xwe nîşan didin. Piştî meşê li Bircên Amedê daxuyaniyek hate dayîn û banga hişyariyê li malbatên Amedê hate kirin. Ev pirsgirêk ne tenê zerarê dide ferd, di heman demê de zerarê dide tevna civakî û hêza berxwedana civakê dişkîne. Hişbir û fihûş amûrên bi ker hatîne ku civakê ji hundir ve dirizîne û pergala kapîtalîst û serdest xwe bi van amûran xurt û mezin dike. Bi van amûran bandorê li hemû beşên civakê dike û yekitiya civakî parçe dike. Kesên ku tevlî xwenîşandanê bûn jî bal kişandin ku madeyên hişbir li gelek navçe û taxan belav bûne û ev yek siberoja ciwanan dixe xetereyê. Banga me genca re heyî, bira xwe li hev top bikin. Ev ya ji me re nabe. Em dixwaze ev made ji nav gencê me rabe. Gencê me qediya nemane. Gencê me giş dîn bûne, giş di qulkê bedena de ne, giş di xeraba de ne. Hiş û aqil nemane. Gencê me bi dayik û bavê xwe dikevin xewê şeval me hesret bûne. Em liha bangawazî cîwanê xwe dikin bi dermanê me civak e, civaknasî ye, civak e ne kesayet e, ne tiryaq e. Digel ku li Amedê û li gelek bajarên din jî rêjeya bikaranîna madeyên hişbir gelek zêde bûye jî heta niha tu tedbîreke berbiçav nehatiye girtin. Maşallah Dekak, Rûdaw, Amed. Li gundê Xeçe li nava çiyayên Asên Dêrsima Bakurê Kurdistanê dev du sal in li ser hev darguzên gundiyan ji aliyê hin kesên nenaskirî ve têne birîn. Xelkê gund dibêjin tevî ku serî li dozgeriyê û saziyên ewlehiyê jî dane ku tawanbar bêne girtin, lê heta niha kes nehatiye girtin û daxwaza çareserkirina vê pirsgirêkê dikin. Sala par berî demsala berhevkirina berheman îsal jî dema xwediyên baxçeyan di demsala buharê de li gundê xwe vegeriyan dîtin ku darên wan dîsan hatine birîn. Gundê Xeçe li nav Çiyayê Asê yên Dêrsima Bakurê Kurdistanê. Li vî gundî du sal in li ser hev darên guzan ên gundiyan ji aliyê hinek kesên nenas ve tên birîn. Gundî dibêjin, tevî ku serî li dozgeriyê û saziyên emnî dane, tawanbar nehatine girtin û daxwaza çareserkirina pirsgirêkê dikin. Ya îta di serrî û nijdî 30 kok goz bî. Em ser di serrî û nî gozu birnenî. Yani nî goj hêfî. Yani mava me duya ma rindeke bû. Pê gozo rindeke bû. Pê bir rindeke bû. Ama neda me her serrî em ser di serrî û nî gozu birnenî. Gördüğünüz gibi geçen sene bu cevizlerimiz şuradan Sala borî berî demsala berhevkirinê û îsal jî dema xwediyên baxçeyan di demsala biharê de li gundê xwe vegeriyan, dîtin ku darên wan dîsan hatine birîn. 94 ma dewê ma bîtal bira. Ma bar kerd şime dewê ma bîtal bî xirabê. 94'ten sonra tekrar ma cêrayim ya dewa xo ma amay mi Leynay de yê Qemerî, Îsmaîl yê mi. Ma xo ra emê werd. Nika çişî son lêonê ma birnenê zerar danê ma. Ma canê xo ra hiç tersêmê. Derbarê bûyerê de lêpirsîn hatiye destpêkirin û hêzên emnî ji bo tespîtkirina tohmetbaran dest bi xebatê kirin. Di serokê na olayı niya benê yani millet huzursuz o. Roy çözülmüş o yani ma pêro tedirgin mi. Millet nişino bêro dewonê xo indi. Millet lela bezon ra ki lê xo şiçi, lela bezon ra ki cam xo şiçi, lela bezon ra çeverê xo şiçi. Enerjiyê xo patlamış biyo. Millet pêro stres diyo. Serrok millet niyo. Kes indi ne tornik bêro dewonê xo. Gundê Xeçê sala 1994 an di dema şerê PKK û artêşa Tirkiyê de bi hincetên emnî hat valakirin û sala 2000 gundiyan careka din dest bi vegera gundê xwe kir û avadan kirin. Gundî dibêjin keda wan berhewa diçe û ji ber metirsiya canî kes naxwaze vegere gund. Li parêzgeha Wanê li Bakurê Kurdistanê polîs bi ser klînîkekê de girtine ku tê gotin ji aliyê pizîşkekî sexte ve dihate birêvebirin û du kes desteser kirin. Di lêgerînê de polîsan dest danîne ser amûrên tedawiyên weke sediye û herwiha amûrên mesajê bi heman awayî stetoskop û herwiha 1519 belge û dokumentên ku agahiyên nexweşan tê de tomarkirî bûn. Li gorî daxuyaniya Rêveberiya Ewlehiya Wanê, hêzên şaxa têkoşîna dijî qaçaxçîtî û sûcên rêxistî û baroya têkiştina dijî sûcên darayî operasyonek li dijî kesên ku bi navê tedawiya alternatîf bi diploma û belgeyên sexte xizmetên tenduristî pêşkêş dikirin, operasyon dijî wan hatiye pêkanîn. Di bûyereke din de jî ku li Bakurê Kurdistanê çêbûye li navçeya Misirciya ser parêzgeha Sêrtê li Bakurê Kurdistanê barana gur bandoreke nerênî li jiyana xelkê kir û her wiha saetên şevê de. Barana bi gur ku dest pê kir lehî çêkir û av çû gelek mal û cihên kar. Li ser cade û kolanan av kom bû, çûa jêrzemînê nexweşxaneyeke dewletê li Misircê û baxçeyê şaredariyê jî di bin avê de ma û her wiha av çû nava gelek mal û dukanan jî. Ji ber barana zêde û kombûna heriyê rêya navbera Sêrt û Hewalê jî hate girtin. Li ser agahdarkirinê tîmên şaredariya Sêrt û Misircê çûne cihê lehî lê çêbû. Di bûyereke din de li navçeya Onîk Şubatê ser bi parêzgeha Mereşê li Bakurê Kurdistanê trombêla kulibî di bûyerê de kesekî jiyana xwe ji dest da, kesekî din jî birîndar bû. Derengiya şeva bihorî trombêla bi şofêrtiya Mehmet Emîr 24 salî bûye ji rê derket û qulibî Li ser agahdarkirinê tîmên tenduristî û berevaniya şaristanî û polîs çûne cihê bûyerê, kesekî jiyana xwe ji dest dabû, yek jî birîndar bû. Her wiha li Sêwasa Bakurê Kurdistanê jî 53 xwendekarên zanîngehê ji ber xwarinê bi jehrî ketin û ji bo nexweşxaneyê hatine rakirin. Şeva bihurî li beşa navxweyî ya xwendekarên keç yên Zanîngeha Cumhuriyetê piştî xwarinê rewşa tenduristiya hejmareke xwendevanan têk çû. Li ser agahdarkirinê tîmên tenduristî çûne beşa navxweyî û 53 xwendevan bi gumana bi xwarinê bi jehrî ketine rakirin nexweşxaneya dewletê li Sêwasê. Mêrdîna Bakurê Kurdistanê yek ji bajarên herî giring ên geştyarî ye. Li wî bajarî gelek firoşkar hene ku kel û pel û xwarinên cor bi cor difiroşin geştyaran. Lê tenê kesek heye ku mirayê ango qehweya tehl difiroşe. Ew cûrê qehweyê zêdetir ji çar saetan tê kelandin, tama wê jî gelekî tehl e. Lê xelk jê hez dike. Hevkarê me Abdulselamê Kincî, Akîncî ji bo paşê aciz nebe, li Mêrdînê rastî wî kesî hatiye yê ku wê qehweyê çêdike. Em gotûbêja navbera Abdulselam û wî kesî re di azlayvekê de guhdar bikin. Li Mêrdînê gelek rengên cuda hene ku tên jiyîn ew jî bala geştiye re zêde zêde dikişîne niha li Mêrdîna dîrokî ya jorim di vî werzê biharê de rast li mirafiroşekî hat mira difiroşe. Ev cezwa wî gelekî otantîk e cil û bergê wî otantîk bi xwe jî gelek otantîk xuya dike merheba ji te re. Merheba ser çawa. Navê te bi xêr. Xidir. Kek Xidir. Kek Xidir çend sal e tu vî îşê dikî? Walla zû de ana mesleyê me çaycî ye. Çaycî bûm berê. Qehwecî bûm û dawî wê jî. Tu kengî derbasî min re bûyî? De ya ana zindan 20 salî bû. Baş e. Tu viya bawayekî seyar gerok difiroşî. Difiroşî kê? Turîsta difiroşî? Na ji dikan re, ji millet re, gişk tu jiyan dixwaze em difiroşin. Baş e. Fiyeta wî çend e? Ya belî nabe fiyatê wî ya. Kê çi bide? Ya çi bide? Çiqas e? Mesela ez dixwazim bixwim belkî 5 lirayê me hebe. Ya çi dide snava wî. 5 lira dibe. Ya 5 lira kes kî nema dide zaten. 20 e çi ye nana fiyata wî? Bê 20 e, 10 e, çelî ye. Ji wî jortir kê bide mala wan. Baş e. Tê hezkirin. Tu bi xwe jî hez dikî. Royê çend heva difiroşî? Belî nabe, îş belî nabe kî. Ana êdî sezona turîzmê vebû, qelebalix dibe, xweş bû. Baş e. Tu dikarî yekî ji me re tije bikî? Tabî tabî. Peki ez viya merak dikim çima bardagê tam tije nakin hevekî dixinê Mihemed were. Usulê wî were ye. Usula wî vere. Berê li taziyê didanibûn. Belê. Zaten usulê wî li taziyê ye. Anha jî didin. Anha jî didin. Qehwe ya Rojhilata Navîn e tabî zêdetir li vira di nav ereban de berbelav e lê ez dibînim Di taziyên Kurdan de jî ev mira li Qezê, li Nisêbînê, li cihê cuda cuda li mêvana tê îkramkirin. Çêkirina wî zehmet e. Tabî ya çar saet û nîv diwaya dikele ya. Eva cezwa te çend hefil dide? He, wala nizanim. Te nejimartiye çend? Na, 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 na. Çi kes kêm dike em lê dikin. Jê tê hezkirin. Yê ku cara ewil dixwe nabêje were ya were bi dawiyê beraber deh sodaya we ya. Yanî ku min nizanba eva mirabe yan jî kesekî ku nizanbe eva mirabe dema ku li tama wî binêre yê bêje îxtimalen jehrî dan min. Ewqas sert û tal e. Ji bo xewa merev, ji bo canê merev, ji bo me'dê merev, ji bo şekerê. Pekî sulekî vî yê vexwarinê heye? Sula wî çi ye? Meriv ça vexwe? Ez ana. Vaya tê vexwî pet berdaxin. Berê pet wana pert berdax na. Ez ana rast vedixwim awha ye. Vaya vaya. Wana li Urfa de, li Urfê derin wana fîncan e. Fîncan berê li meselen çîkê de wexta ku çî dibin. Didin merev ku devê wê bigirin kî we yoxsa negirtin wê pere bistînin ya wita wê tişkî bi hewakî bikin. Gotî tu bixwî. Vexwî wexta ku tu qebat bij bikî tê bidî qehweciyan. Şevalê min re ji tijî ke Mihemed ew jî a ca bikişîne jê Mihemed li were lê binêre çawa tije dibe. Mihemed serê xwe dihejje tu venaxwî. Tamam. Na na tije kije. Biral tehma wî binêre. A bi vî rengî. Rengî wî jî pir reş e. Ev qehwe ji ku tê? Zaten ji Brezîlya tê û ji Yemenê tê, ji wê derê tê birê min. Tu ji heyata xwe memnûn î? Ez şikur ji Xwedê re. Çend salê te got ez vî işê dikim? Ya 20 salê ye. Ya ê ame ana masteyê me wexta ku çaycî be qehwe çawa ça çê dikin zanin. Tu çend salî? 20 heyî 20. 20 ça ya. 30 25. Çar û şêst sal. Çar û şêst. Çar û şêst çawa dibe? Çar û şêst ke sed. Şêst û çar. Şêst û çar. Şêst û çar. Navê şeş û çar dibe çar û şeş. Kekê Xidir çar û şeş salî ye. Şêst û çar yani. Baş e pîroz û bimbarek be. Çandekî gelekî berbelav e bi vî rengî bala turîsta jî dikişînin. Li Mêrdîna kevin jî niha liv û tevgerekî gelekî zêde çêbûye. Çend hebê weke te hene li nav Mêrdînê? Tune ez tenê me. Tu tenê yî. Tu ji serê sûkê heta binê sûkê diçî. Baş e. Spasiya te dikim ke Qadir mala te ava min ra jî çandekî wiha ye ya li Mêrdînê ku bi vî rengî van cilûbergê otantîk ji bo geştyaran tê firotan ev jî rengekî turîstîk yê Mêrdîna dîrokî ye em dikarin bêjin bi rastî jî jî ew tama wî ya Tala sert li ser zimanê min e. Ez weşanê bigirim îja ez ê jî viya îkramî kamerevanê xwe Mihemed Kanevî bikim. Em ê biçine Wanê, navçeyeke geştyariye pir xweş û balkêş e. Sûlava Bêgeriyê ya li navçeya Bêgeriya ser parêzgeha Wanê li Bakurê Kurdistanê Piştî barana bi gur, helîna berfa li çiya bi coş diherike. Di çend rojên dawî de li hemû Bakurê Kurdistanê baranên zêde barîn, berfa li çiyayan jî hêdî hêdî diheliya. Piştî barana bi gur û helîna berfa li çiyayê nêzîkî Sûlava Bêgeriyê bi coş ew rûbar diherike. Her wiha geştiyaran ji bo dîmenên bêhempa berê xwe dane navçeya Bêgiriyê, bi taybetî jî di rojên şemî û yekşemî yên dawiya heftiyê de hejmareke zêde ya geştiyaran serdana wê sûlavê dikin û dîmenên balkêş tomar dikin. Ev dîmen weke ku di xeyalekê de be lê eva rastiyeke û li Bakurê Kurdistanê li parêzgeha Wanê ye. Ne tenê ev navçeya Bêgiriyê, çendîn cihên Ergîş û herwiha derdora Gola Wanê, Nazimiyê û navçeyên din hene. Wan pir cihekî xweş û balkêş e ji bo geştyariyê. Hûn her hebin. Pêşkêş bikin girîngtirîn nav û nîşanên wê ev in. Wezîrê Dervê Tirkiye Hakan.